Serokê Amerîkayê Donald Trump di hevpeyvînekê de li gel Fox News got ku her rekeftinek bi Îranê dive bernameya mûşekî ya Tehranê jî bilî bernameya vê ya navokî jî di nav Swêdê bigire. BiLez Trump ku roja sêşemê li ser îhtimala şandîna filoya din bo kendava farsê jî axivî di hevpeyvînek de li gel Fox News zelal kir ku gelek kes dibêjin na. Lê ez dibêjim ku ez tercih dikim ku peymanekçe bibe. Beguman dive peymanek baş be. Ne çeken navokî, ne mûşek, ne ev û ne ev her tişte ku hûn diswazin. Lê hin kes bi fîkarîn, ji ber ku ev dibêjin Îran di van salan de bi me re pir berez bûye. Daxuyaniyên BiLez Trump li ser naveroka danustandinan bi Îranê re di demekê de tên ku vezîrê, derve Abbas Erakçî û rêberendînên Komara İslamî dibêjin ku bernameya mûşekî ya velêt neguhezbar û ku velat de mafexweyê devlement kirîna uranyumê bernede, lê dibe ku demkî vê rawestîne an kem bike da ku baveriyê ava bike. Duh J.D. Vance, çîgire serokê BiLez Trump, li Yerevanê got ku mijara tepeserkirina swînî yaxwe peşandanên Çîle li Îranê jî di danûstandinên di navbera Tehran û Washingtonê de hatîyê raberkirin. Gelo kîjan ciwana rast dibêje. Li gorezmûnên berê gotinin ber pirsên rejîma İslamiya Îranê her dem nerast bûne û her swa mezîn kirin û dane bere. Li ber pirsên Amerîkî jî gor berjevendîn swa bi vêjeyan dilîzin. Her care ser hevakê ne. I think they want to make a deal. I think they'd be foolish if they didn't. We took out their nuclear power last time, and we'll have to see if we take out more this time. Do you think a deal with Iran, with this current regime, would ever really stick? I don't know. I mean, I don't know. I know one thing. They want to make a deal. They wouldn't talk to anybody else, but they're talking to me. But, you know, it's a good question. A lot of people say no. And I would say that I'd rather make a deal. It's got to be a good deal. No nuclear weapons, no missiles, no this, no that, all the different things that you want. But some people worry that they've been very dishonest with us over the years, right? Very dishonest. Obama and Biden, what they did in terms of creating a monster with Iran was terrible. That Iran nuclear deal was one of the dumbest deals I've ever seen.